Ev peyker ya mûşeka navkişwerî R7 e. Di rastiyê de ew keştiya ezmaniyê ye ku cara yekemîn di dîroka mirovahiyê de pê mirov çûye fezayê. Welatiyên Rûsyê roja firîna yekemîn mirovê li fezayê weke cejneke xwe dibînin û di vê rojê de tên muzexaneya fezageriyê. Li vê derê mînakên herî seretayî û herî dawiyên teknolojiya fezageriyê tên pêşandan. 12 Nîsanê sala 1961ê saet 6:07 keştî ezmaniya bi navê Voskhod Yuri Gagarin gihand ezmanê. Gagarin yek car li dor erdgilorê zivirî û vegeriya erdê. Firîna Gagarin bi tenê 108 xulek kişand. Belam ev 108 xulek bû mezintirîn berçerxana di dîroka şaristaniyê de. Di serdema Sovyetê de xewna her zarokekî firîna fezayê bû. Ji xwe handana sîstema perwerdeyî jî di wê hêlê de bû. Îro piştî 60 salan kozmonotên malnişîn û yên ciwan hewl didin bi semînaran ji nû ve bala nifşa nû arasteyê fezayê bikin. Конечно, 12 апреля стал моим профессиональным праздником. Bêguman weke kozmonot 12 Nîsanê cejna min a pîşeyî ye. Lê ez tu caran nikarim vê rojê pîroz bikim. Ji ber ku em hemû kozmonot di vê rojê de mijûl in. Hevdîtin, semîner, konferans û çalakiyên cûr bi cûr. Ew jî pir pêwîst e. Lewre em dikarin propagandaya fezageriyê bikin û ji hezkerên fezayê re hûriyên wê vebêjin. Her wiha di vê rojê de em careka din behsa qehremaniya hevwelatiya me Yuri Gagarin bikin ku riya fezayê ji mirovahiyê re vekiriye. Нашего соотечественника Юрия Алексеевича Гагарина. Piştî hilweşîna Yekîtiya Sovyetê, Rûsya di warê fezageriyê de ketiye paş Amerîkayê, Çînê û Yekîtiya Ewropayê. Dema ku 60 sal berê Yuri Gagarin firiya fezayê, Çîn hêj nedikarî moşekek jî çêbike. Lê îro robotên Çînî li ser heyvê û Merixê digerin. Советской космонавтики. Armanca Rêveberiya Sovyetê ne ew bû ku fezagerî ji aliyê aborî û darayî ve berhemdar be. Lê cîhana îroyîn cuda ye. Bazirganîkirina fezageriyê îro ji hêla welatên rojavayî ve pir çalak tê meşandin. Di vir de em ji wan paş dimînin. Lê dîsa jî em hewl didin bi xurtî vegerin vê sektorê. Но я вам хочу сказать, что мы совершенно точно в группе лидеров. Ji bo pêşvebirina fezageriyê Rûsya ta sala 2022 dan budceyekî 2.6 milyar dolar terxan kiriye. Ji bo berawirdkirinê budceya NASA'ya Amerîkayê tenê ji bo sala 2020 22.6 milyar bûye. Hin zanyar tekez dikin ku mesrefên ji bo fezayê badê hewa ne. Belam layengirên pêşvebirina fezageriyê xwe dispêrin bi gotinên astrofîzîkzanê navdar Stephen Hawking ku digot divê em ji bo xatirê hemû mirovahiyê hewldana xwe yê dagirkirina fezayê bidomînin. Lewra ez bawer nakim ku eger em ji cîhanê xwe ya nazik narevin, em ê de bikaribin hezar salên din jî bijîn. Kamî Şeddadê Rûdaw.